Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Ev rojan rojên pir cudane. Îroj roja ewlî a meha Zîlheceyê ye di ser de jî îne, bila bibe wesîla xêr û bereketan. Taybetmendî û xusûsiyeta herî mezinan van rojan hûn zanin çi ye? Bilindkirin, qîmet zêdegirtina navê Xwedayê Teala ye, hem di mekanên ku em tê de dijîn, hem jî di mekanê îbadeta hecê de. Bi rastî em wek Müslûman her gav hewlê didin ku navê Rebbê xwe bilind bikin. Lewra em mecbûrin ku vê yekê bikin. Lê taybetmendiya herî eşkera van rojên ku em tê de ne, ew e ku em navê Rebbê xwe bi tekbîr û tehlîlan bilind bikin. Em ê bi qurbanên ku em ê bidin, navê Rebbê xwe bilind bikin. Bi zikrê navê Rebbê xwe û bi dengekî bilind em ê qurbanên xwe serjê bikin. Ji bo ku em vê bûyerê baştir fehm bikin, em ji aliyê dijber yanî ji aliyê ziddê ve nêzî meseleyê bibin. Weka hûn jî dizanin dema ku di kitaba me de navên heywanên heram hatine rêzkirin, tê gotin ku wema uhille li gayrîllah, yanî yên ku li ser navê yekî din hatine serjêkirin. Uhille tê maneya bilindgirtina deng, yanî di dema serjêkirina heywanekî de bilindkirina ji xeynî navê Xweda, bibîran, zikirkirin û bilindkirina navê kesekî dine. Roja Arefê ji nimêja sibê dest pê dike, hetanê esra roja çaran di her dawiya nimêja ferzê de bi dengekî bilind, bi tekbîrên teşrîkan em ê navê Rebbê xwe bilind bikin. Dema em serê sibê ji malê xwe derdikevin û diçin nimêja Eid û cejnê, bi dengekî bilind tekbîran tînin û dixwînin. Ji xwe nimêja Eîda ku em dikin, bi tekbîran tije ye. Weka Müslûman dema ku em cejnê dijîn û derbas dikin, divê em vê aliyê meseleyê ji bîr nekin û em tiştekî din nedin pêşiya xwe. Ji bo heca ku niha bi milyonan mümin dest bi îbadetê kirine, heger hûn bala xwe bidine, gava ku em dikevin îhramê û dest bi gotina lebeykê dikin, hemû unsurên hecê ji serî heta dawiyê ji bilindkirina navê Rebbê me îbaret e. Yanî hikmeta vê yekê ev e. Ma hûn dizanin îro dilê me Müslûmanan şikestî ye, em xemgînin, em mehzûn û bi huznin. Em tiştekî din jî dizanin. Xwedê her dem û her wext di dilên şikestî de ye. Ger hûn bala xwe bidine, hûn ê vê yekê ferq bikin û bibînin. Dixwazin xwe kontrol bikin. Rebbê me ne di rojên ku em dilşad û şad de bi me re ye. Di wan dem û wextên ku stûyê me xwar û ketî bi me re ye. Dilê me wexta şikiya ye û çavê me bi hêsrin zêdetir bi me re ye. Wê demê Rebbê min bi me re ye. Heya dilê me yê şikestî bi Xezeyê re be, Rebbê me her dem bi me re ye. û ew ji her kesî mezintir e. Ji xem û huzna me jî mezintir û bilindtir e. Qesem bi sibê be, qesem bi 10 şevan be. Bi van hîs û hîsiyatan hem Eid û cejna înê û hem jî Zîlheceya me pîroz û binbarek be.